نوێنەرێ نەتەوێن یەکگرتی دانوستاندن دەرهەقا جاردن خۆردکردنا ئاگربەستا لە سووریە لەگەڵ دیپلۆماتên رووسی ئەنجام دانە. راگرتنا کردارên dijminkarî biryar dere em hîvî dikin û divê em hişyar bîn em hemû hîvîdarên ku li çend demijmêrê bên dê dubare biryara agrbestê û ragirtina kirdarên tundutî carekadî bikefte karî ew calibin her navekê bit. Bideng yan bêdengî ewa Sûrî dixwazin bibîsin bêdengiya bomba, bêdengiya mûşekan, bêdengiya bombebarankirinê ye da bawerî wana çêbit derbarê karê em digel wana dikin. Agirбez di navbera hikûmeta Sûrî û grûpên serhildêr li meha duan ya îsalhat bû destpêkirin. Ev bibû sedem ku tund û tîjiya heyî kêm bibe. Lê hêdî her aliyekê din bi encamdana tund û tîjiyê tawanbar dike. Şerên herî giran li dewrûberên Helebê diqewmin, ya ku bi sedan kes li wir di encama hêrişên esmaniyên hikûmeta Sûrî û bombebarana ji aliyên serhildêran da di heftiya derbasbûyî de hatine kuştin. Военные двух стран находятся буквально... Вەزیرên berevaniya her du welatan rojane di danûstandina dane. Ev yeke beriya peymendiyên vîdyoyî ye. Di rojên bêhên da dê bi şêweyekê rasterast bi beşdariya Rûsya û Amerîka li navbenda hevpişka bi lez li Jinevê li ser binpêkirina agrbestê dê pêkên. Ofîsa Lavrov da zanîn ku biriya telefonê wî ev rewş roja duşembê li gel Wezîrê Derveyê Amerîka John Kerry gotûbêj kiriye. Necîb Balayî, Dengê Amerîka.